Ev sala 25 mosimê dirînê bête ew kirin ji 25 dest pê diket heta 27 mavê du heyva da ev tîmêt me yê çine li wêrê jî bo da amade bin dikin. Rûberê sîstemê yê teqrîben ew ku dibîjin prosesa germî jî ev sala li dîv nivîsîna rêveberiya çandinê bo me hatî ev sala teqrîben 805,000 û li ger 820,000 tannê donemê germî hatîne çandinê li parêzgeha Duhokê. Ev rûberê germî jî dibêjin em hemî jî zanîn ku ev sal e hişka sorûyek hebû li parêzgeha Duhokê ku baran kêm bûn gelek hindek erd genim nehatîne çandin. Sibahî sê tîm dî derkevin li mihetatê Saylê jî bîtin êk li Sayliya Feydiyê ya Zaxo ya Şêxan. Ev e dilwêrê bin heta dirîn xilas bît. Ek westînama germî dikin ev tîmê me dilwêrê bin da Xwedê neket heke tiştek çê bîtin çikon hemî zanî ev sala genim gelekê bi qedir e û yê kêm e jî. Yani heke em ihtimamê nedêne bo wisa bije heke Xwedê neket tiştek çê bît çiko trombêlê germa hinde ca 10 roja timî newêrê sibayê herîqek agirek tiştek bibîtê da tîmê me zêtirîn dem wê cihê amade be. Hinde erdayet heyn em cemaet neşib çi nevire em menteqet elxamat lê heyn. Yani eku agirek ber bi te wisa em jî tekîdî keyn sehkerê em meshekê deyne menteqa ew jî rêka ew elxame ku ev cihete dêşên cemaet çi nevêrê. Bes ba hevkariyê digel hemî hêzê navxwe li gel zêrevanê pêşmergehê hinde cara ku ew çê bin xebte narê çê dikin çiko ew çiya agir zehmet e yani her sal em hemî zanê çiyayê zawa minteqa li ser dê wisa her sal agir ber binê.